كنك مني قلتي حمو جلك بشنا كنك مني قلتي حمو جلك اسكوش حلام بي هردو شعب نخشي هردو شعب نخشي هردو شعب نخشي هردو شعب نخشي يا بكر درجاية ديلانك بمر حياة يا بكر درجاية ديلانك بمر حياة ديلان الهيم يا مية ديلان الهيم يا مية ديلان الهيم يا مية ديلان الهيم يا مية اشنا كنك مني قلتي حمو جلك اشنا كنك مني قلتي حمو جلك اسكوش تحلم هردو شعب وشي هردو شعب وشك هردو شعب وشي هردو شعب وشي. يا بيك من أبا جس الشرخ السما يا بيك من أبا جس الشرخ السما قصة من بلك شعبه قصة من بلك شعبه قصة من بلك شعبه قصة من بلك شعبه بشنا كنك مني قلتي حمو جلك بشنا كنك مني قلتي حمو جلك اسكوش تحلامي هردو شعب وشي هردو شعب وشك هردو شعب وشي هردو شعب وشي. يا بكر شادري يقري يكلبري يا بكر شادري يقري يكلبري قصة من كدا ديري قصة من كدا ديري قصة من كدا ديري قصة من كدا ديري بشنا كنك مني قلتي حمو جلك بشنا كنك مني قلتي حمو جلك اسكوش تحلامي هردو شعب وشي هردو شعب وشك هردو شعب وشي هردو شعب وشك. Berê guhdarê hêja niha jê rewşa hewayê ji we re parve bikin. Li Şingalê îro ezman bi temamî wê tavê bilindtirîn pila germê jê 28 nizimtirîn 15. Adanê jî ezman bi temamî wê tavê bilindtirîn pila germê 30 nizimtirîn 11. Li Şêxan jî ezman bi temamî tave bilindtirîn pila germê 31 nizimtirîn 12. Em berê xwe bidine Tilahber li Tilahber jî ezman bi temamî tave bilindtirîn pila germê 31 nizimtirîn 17. Li Mûsil jî ezman bi temamî tave bilindtirîn pila germê 31 nizimtirîn 12. Li Bexdayê jî ezman bi temamî tave bilindtirîn pila germê 32 nizimtirîn 15. Li Duhok jî ku ezman bi temamî te ve bilindtirîn pila germê 26 nizimtirîn 9. Li Zaxo jî ku ezman bi temamî te ve bilindtirîn pila germê 28 nizimtirîn 12. Em berê xwe bidine Hewlêr, li Hewlêr jî ku ezman bi temamî te ve bilindtirîn pila germê 29 nizimtirîn 12. Li Silêmaniyê jî ku ezman bi temamî te ve bilindtirîn pila germê 26 nizimtirîn 13. Berê Goderê Hêjan berê xwe bidine Rojavayê Kurdistanê li Heseke ta ve hin perçên ewr wê hebin bilindtirîn pilay germê 29 nizimtirîn 9. Li Qamişlo jî ezman bi temamî ta ve bilindtirîn pilay germê 29 nizimtirîn 9. Li Kobanê jî ezman bi temamî te ve bilindtirîn pilay germê 27 nizimtirîn 10. Li Evrîn jî ezman bi temamî te ve bilindtirîn pilay germê 26 nizimtirîn 8. Belê guhdarêjan berê xwe bidine Bakurê Kurdistanê li Mêrdîn esman bi temamî te ve bilindtirîn pila germê 26 nizimtirîn 8. Li Amed jî ezman bi temamî te ve bilindtirîn pila germê 26 nizimtirîn 6. Li Wan jî ezman bi temamî te ve bilindtirîn pilay germê 16 nizimtirîn 4. Em berê xwe bidine Rojhilatê Kurdistanê li Kermanşa ezman bi temamî te ve bilindtirîn pilay germê 23 nizimtirîn 3. Li Saqiz jî ezman bi temamî te ve bilindtirîn pilay germê 20 nizimtirîn 6. Belê guhdarê hêja, rewşa hewayî me ji we re parve kir, em li stranekê guhdar bikin, piştî stranê dîsa em ê vegerin ba guhdarên xwe. Şekirê. Şekirê şekirê şîrînê şekirê Vay şekirê şekirê şîrînê şekirê Gerdeke ya berfirê şîrînê şekirê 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 Bi çava gazî dikirê şîrînê şekirê. Hewar xelkîno, hewar çend şîrîne di nava govendê çarxirabê ejîne sorlê şêrîne şanahî dibîne dilê çavaz helandim awir tîra dil dixîne serxweş bûme dilber hestê canê bûn devêş bûme dilber çavî dîn û viyana derûla nava dîlanê Xuda çend şêrîne la xweş bike dîlanê dengê awazê hilde ji we arî romî herkê de agir bafla bixîne. Sebra min bi kesê nayê, şekirê şekirê, gazî te dikem sebirê, şîrînê şekirê. Sebra min kesê nayê, şekirê şekirê, gazî te dikem sebirê, şîrînê şekirê. Min digot ez eşqê nakim, şekirê şekirê, ez te dilê min birê, şîrînê şekirê. Şekirê şekirê, şîrînê şekirê, ay şekirê şekirê, şîrînê şekirê, gerden keviya befirê, şîrînê şekirê, min berî li hejanê, şekirê şekirê, te bi çava gazî dikirê, şêrînê şêrînê şekirê. Ha hevalê ciwan me kengî pisîk dibin şer Rista te ya pir ciwan pê xweş dibin dil û can Vaye giha distê min ew jî wekî ristê min Tê da êrîş dibî me lê nizanî ez kî me Carek here berava bala xwe bid perava Latên bilind û mezin ev 1101 Her lê dixin çelxo pêl lê di cî de dibin kel Xwe berdane peravê ke guh nadin wê avê. Tu guh mede neyara sin bişkî bidara Dîkin xerzen xwe dan hev hê nebûye demarev Roja bibî tengasî hemî dibin gemasî Wê birevin ji meydan naxwazin herin zindan Sivik mebe weke wan derman nabî nezan Kurdan berê gotiye dibîn pirsa pêşiye Sê tişt hene bi dilêş mirîşk û meş û dervêş Rast e dilê min teşî lê nabim dîkê pêşî Kundên serê şikêna nakevin. Belê guhdarê hêja niha jî kurtên nûçeyên sibê ji we re parve kirin. Dengdana taybet ya ji bo Parlamentoya Iraqê dest pê kir. PDK ji tirsa windakirina dengan gefa li hêzên ewlehiyê dike. Girtîgeha Qerçagê bûye çalakiyek ya mirina girtiyên jin. Li Libnanê du endamên Hizbulehê hatin kuştin. Berê guhdarê hêja niha jî ev nûçe û çend nûçeyên din. Di van kêliyan de li seranserê Iraqê dengdana taybet ji hêzên ewlekariyê û koçberan pêk tê ya ji bo dema şeşan ya Parlamentoya Iraqê dest pê kiriye. Li gorî daneyên Komîsyona Bilind ya Serbixwe ya Hilbijartina Iraqê 1,313,980 dengderên hêzên ewlekariyê hene. Ji bo wan jî 809 navend û 4501 cî hatine veqetandin ku deng lê bê dayîn. Li aliyê din li gel hêzên ewlekariyê jî koçber wê dengên xwe bidin. Li gorî daneyên komîsyonê 26,538 dengderên koçber ku mafê wan yê bikaranîna dengdanê hene. Ji bo wan jî 26 navend û 97 cî hatine amadekirin. Li gorî agehiyan wê saet di 18 êvarê proseya dengdana taybet dawî bibe. Piştî dengdanê wê sindoqê dengan ji bo navenda giştî ya Bexdayê bêne şandin. Dengdana hilbijartina dema şeşan ya Parlamentoya Iraqê jî wê 11 Mijdarê pêk were. Nûçegihana Ajansa Rojnews li Duhokê da zanîn ku PDK hemû endamên hêzên ewlekariyê ji lîwayên hevbeş êkêmiyên girêdayî Wezareta Pêşmerge, Zêrevan û Fermandariya Duhokê gazî kir li navenda Pêşmerge ya li Duhokê bi wan re civiya. Pêşmergeyek ku beşdarî civînê bûyî ji Rojnews re ragihand ku berpirsên lîwayê ji wan re gotine ku ew ê her kesî bişopînin û bizanin ku dengên xwe bidin kîjan partiya siyasî. Heman çavkaniyê got berpirsên PDK'ê ditirsin ku rêjeya dengên PDK'ê bi taybetî di nav hêzên ewlehiyê de di rêjeyeke giring de dakevin. Ji ber vê yekê ew her cora gefan û zextan bi kar tînin ji bo pêşmerge û hêzên din yên ewlehiyê bitirsin ku dengên xwe bidin PDK'ê. Hêjayê bibîrxistinê ye ku ev gef piştî wê yekê tê ku di hilbijartina sala 2021an de bi sedan endamên hêzên ewlehiyê bi taybetî di lîwayên ser bi Wezareta Pêşmerge ve dengê xwe dabûn partiyên din yên siyasî. Komîsyona Jinan ya Encûmena Parastina Netewî ya Îranê li ser rewşa jinên di girtîgeha Qereçagê de raporek weşand. Di raporê de hate diyarkirin ku ji destpêka salê ve 23 jin li girtîgeha Qereçaxê jiyana xwe ji dest dane û nav û sedema mirina wan nehatiye eşkerekirin. Hate destnîşankirin ku piraniya mirinan ji ber nebûna tedawiya pêwîst û dabînkirina xizmetguzariya tenduristî rû dane. Hate ragihandin ku di nava girtîgeha Qereçagê de hejmareka jinên ku bi nexweşiya kensarê ketine hene ku li gorî tedbîrên dixtor divê ji bo nexweşxaneyê werin şandin. Lê dadwer û rayedarên girtîgehê rêgirî li derxistina destûrî dikin. Berdevkê Artêşa Îsraîlê Evcahî Edra ragihand ku hêzên Îsraîlê li derdora bajarokê Şebayê yê başûrê Libnanê êrîşek pêk anî. Di encamê de du endamên Hizbullah hatin kuştin. Edra bi daxuyaniyekê got, Artêşa Îsraîlê êrîşî du endamên rêxistina Seraya ya Libnanê ku bi arasteya Hizbullah dixebitin hedef girtin. Ev êrîş piştî qaçaxçîtiya rêbazên şer yên ji hêla Hizbullah ve tên bikaranîn pêk hat. Edra diyar kir ku ev çalakî binpêkirina lihevkirinên di navbera Îsraîl û Libnanê de ye. Di artêşa Îsraîlê her çalakiyeke gefan li ewlehiya sînorê Bakur dixwe têk bibe. Navenda ragihandina Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bi daxuyaniyekê ragihand ku tîmên operasyonên taybet tol. Yên Qesedê li Kampa Holê ser çeteyekî DAIŞ'ê girtin. Di daxuyaniya Navenda Ragihandinê ya Qesedê de ev agahî hatin parvekirin. Di çarçoveya şerê berdewam ê li dijî terorê û rêxistina DAIŞ'ê ya terorist û hewlên wê yên ji nû ve avakirina torên xwe yên nepenî de, Toliyê Qesedê di çarçoveya hevkariya xwe ya meydanî ya yekser bi hêzên Koalîsyona Navnetewî re operasyonek ewlehiyê li hundirê Kampa Holê li dar xist. Di encamê de serçeteyê terorist ê bi navê Bahayê Mizrî Ebû Ebdulrehmanê Iraqî girt. Belê guhdarên hêja Kurdin nûçeyên sibê me ji we re pêşkêş kirî. 17 kes in. Ha? Bila were. Sivri du. Okey. Oy hoy apime, oy hoy şirime, oy hoy bazime, oy hoy jiyaname, oy hoy bazime, oy hoy jiyaname, oy hoy apime, oy hoy şirime, oy hoy apime, oy hoy şirime. Leylê were Çavreşan de zû were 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 dilêm were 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 kawî dilî Were were Leylê were Çavreşan de zû were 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 dilêm were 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 kawî dilî. Maykay çend e? Maykay çend e? Em sê û çar. Debê şima ji min xeydî, ji min xeydî. Dayka lewka çile şeva bû, çile şeva bû. Çawa bikim dilêm digirî, şevê xam heram bikî. Biçim dibin kilo girî, navên te re heram bikî. Were were leylê were, çavreşan de zû were. Were were dilêm were, were were kawî dilî. Were were leylê were, çavreşan de zû were. Were were dilêm were, were were kawî dilî. Were were leylê were, çavreşan de zû were. Were were dilêm were, were were kawî dilî. Were were leylê were, çavreşan de zû were. Were were dilêm were, were were kawî dilî. يحكم الإنسان يا هيئة أمم ضيعنا العنوان ومرمرنا الزمن يحكم الإنسان يا هيئة أمم ضيعنا العنوان ومرمرنا الزمن غاب القمر عن دارنا وفرقة دخلت لديارنا غاب القمر عن دارنا وفرقة دخلت لديارنا. عم يختلفوا علينا ونحنا متفقين، عم يختلفوا علينا ونحنا متفقين، مرة بالطائف ومرة باسم الدين، مرة بالطائف ومرة باسم الدين. Berê careka dijî silav ji we re guhdarên hêja, piştî guhdarkirina musîkê careka din guhdarên Bakurê Ewropa. Berê guhdarên hêja wek hûn dizanin îro dengdana taybet ya Parlemana Iraqê tê bikaranîn. Îro xelk li mala kargerî zêde çend deng xwe tînin pêkan de. Derbarê mijara hilbijartina de vê sibê jî mîhvaneke me heye. Mîhvana me jî endama endama Tevgera Azadiya Jinên Êzidî TAJÊ Semîra Sebrî. Belê tu gelek bi xêr hatî. Em gelek spasiya te dikin heke îro tu ba me bûyî mîhvan. Te wextê xwe da me. Rojeke wisa girîng de em dijîn îro xelkê me taybetî koçber heke 11 sal e koçberiyê îro diçin dengê xwe bi kar tînin. Destpêkê em behsa hilbijartinên Iraqê bi giştî bikin. Bi dîtina we yanê dibêjin hilbijartinek întixabeke demokratîk. Bi dîtina we ev hilbijartin çi qasî demokratîk e? Yanî bi şiklekî dirist pê got hêzeka desthilatdar bandorê ser dengê xelkê Iraqê bike ev hilbijartin pêk tên. Em jî spasiya we dikin ji bo bernameya. Serî ji we tebrik ji bo întîxaba Iraqê rastî jî wextekî hesas e û dayîmen întîxab wextekî hesas e. Ji ber hek întîxab baş rê ve çûn û guhartinê baş hebin yanî îhtîmala muwazine hemû pêko guharî. Îhtîmala yanî gelek tişt ji xelkê re gelek tişt bê guharî. Mesela no xelkê me hemû muhtacî gelek xedemat e. Yanî ne xelkê Şingalê tenê xelkê Iraqê giştî feqet ji ber aliyê siyasî heke derbasî întîxabat bin û ji ber yanî mesela eşxasên ne mesûl êd heke feqet yanî berjewendî êd feqet berjewendî xwe de çin întîxaba ji vî alî ve yanî guhartin nayên çêkirin. Mesela her sal dibêjin piştî întîxaba filan tiştî me ji we re kin filan tiştî çêbê û filan guharî we çêbê lê em nabînin vî tiştî û ser erdil waqe pêk nayê. Feqet heke vê carê guhartinê mezin çêbûn ne tenê li aliyê eşxasa de ji aliyê ehzabê heke çine întîxaba jî de heke guhartin çêbûn belkî guhartinê waqeî jî çêbibin û em van tişte li misteşfa bibînin, li şar'a bibînin, xedemata bibînin. Niha binya tehtî gelek zeîf e yanî û gelek xelkê me yanî xelkê ê Iraqê giştî etal û betal hene yanî xedematê wan nînin. Ev tişt hemû tesîr e. Mesela ev jî tesîrê siyasî heke siyaseteke baş heba siyaseteke baş birêve çûba niha ev rewş ne rewşa xelkê bû ne rewşa Iraqê bû ne rewşa giştî yanî em bêjin yanî Iraqê bû. Belê. Belê em bêjin Êzidî ev çend sal e çine întîxaba dengê xwe bi kar tînin. Hema heta roja îro bi şiklekî dirist nîlamekî nikarîne dengê xwe bi kar bînin em bêjin çend kesî Êzidî derbasî parleman bibin. Bi dîtina te sedemê vê çi ye? Yanî ez bêjim mesen rastî jî hilbijartina însanê xelet jî ew jî tesîreke mezin mezin mendeqê dike û dengê xwe bi kar anîn ne bi şiklekî rast. Yanî ez bêjim hinek berjewendiyê şexsî mesela weke ku ev mirovê min e yan jî ev ji aliyê min e yan jî ev nizam çiyê min e em vê alî em vî alî de van tişta dibin sebhekê wek êzdî ji ber Şingal ne tiştekî seher re derbas bû. Şingal yanî gelek zehmetî dît gelek yanî gelek tişt derbas kirin heta roja îro xaseten siyaset nahêlê binya tehtî ava bibe yanî feqet heke meşhedê siyasî hate guharîn yanî guhartinê gelekê mezin û li Erdirwaqe jî de Şingal de çêbin niha xelkê me li kempa jî de rastî jî li wê derê weke mecbûr in jî li hinek tişta lê yanî heta em bêjin mesen yek nikare zorî yekî bibe ser Sindoqê dengdanê û bibêje îlle tu dengê xwe bî. Em bêjin vî alî de xelkê me şiyar bê. Yanî bi rastî gelek ehzab sewta jî kirin. Em nika yanî navê wan bila em nebêjin jî ema yanî sewta dikirin. Gelek însan şexsiyen sewta dikirin. Li vî alî de xelkê me şiyar bê. Xelkê me kempa xaseten li vî alî de şiyar be. Mesel sewta xwe firotin weke şingal û firotin ye. Bi rastî jî ev tiştekî gelek lê bi eyb e. Ew jî mesel dengê te Tiştekî muhim e ji xelkê te giştî re. Di wextê tu bi dengê xwe tesîrekê xelkê xwe dikî bi mane te xiyanet kiriye. Em bêjin bila xelkê me şiyar bê, şiyarî gêncên me şiyar bin, jin şiyar bin. Xaseten jin mesen em bêjin dema dema siyaset yanî mesen niha qanûna dijî jinê pir dertînin. Li yanî aliyê Iraqê jî dem bêjin heke siyaseteke baş heba, heke Endamê ê parlemanê baş e vane dîfaa jin kir vane mesela niha jin vê alî de mexdûr dimînê em bêjin ça yanî jin yanî çend qanûna sere dertîn û hawa tê van qanûna meşî û xelas em bêjin heke jinê jî dengê xwe baş bi kar anî da ku ev tişt yanî neyên dubare kirin ji ber em gelekê li van tişta re derbas bûyne gelekê em wek jin li zehmetiyekê re derbas bûyne. Niha vî alî de hekem dengê xwe baş bi kar bînin û guhartinên mezin çêbibin ji me re çêtir e heke em yanî nefs tişt dubare kin weke her salê çûyî û yanî texeyîrat çênebin. Belê. Belê te xwe behsa mijara jin kir taybet li parleman de gelek biryar li serê tên dayîn. Hem em bêjin dibêjin hilbijartinên demokratîk. Dîtina te em bêjin taybet di derbarî jin de çiqasî demokrat in heke em bêjin 25% mafê jinê heye em bêjin kursiya birine jinê parlemana Iraqî de. Rastî heqber 50% belê yanî 25 jî heke vî mustewayê fikrî bê jî ew jî qenc e. Em bêjin wek jin mesen rastî jî ev tişt yanî siyaset heqê wê ye. Siyaset yanî ji hemû însanan re xaseten jinê şemilînê ji ber mesen niha em bêjin Şingalê jinê rû bi rû cînosaytekê bû lê li Iraqê nayê qebûlkirin. Mesen giştî Şingal rû bi rû cînosaytekê bû ya herî mezin bi ser jinê de hat lê li Iraqê cînosayt nayê qebûlkirin. Mesen heke yanî li vê derê hiqûqê jinê jî hebe em vê jî bêjin pir tişt pir biryar ser jinê têne dayîn pir biryar ser vî esasî têne dayîn tiştekî wisa waqeî çê nakin. Em bêjin mesen niha cînosayteke Şingal yanî Şingal çêbû û li Iraqê nayê qebûlkirin siyaseteke gelekê mezin e ji ber deha dewleta qebûl kiriye û li û li Iraqê nayê qebûlkirin ev ev bi xwe yanî însan dizane li aliyê siyasî de tiştekî ney normal e û li aliyê siyasî de dijatiya Şingal tê kirin. Feqet li vî alî de em bêjin mesen wek cînosayt em vê nuqtê yanî ew bikin yanî cînosayt gelek muhim e ji êzdiya re. Mesen îhtîmalê cînosayt bê qebûlkirin guhartinê gelek mezin bên çêkirin lê ew vê yekê nakin ji ber xelkê me venegeriyê ji ber yanî aliyê me got jin jî yanî vê alî de tesîrê dike û berjewendiyê dewletê jî berjewendiyê giştî yanî aliyên aliyê siyasî hene ku jin tesîr bibe û mujteme xaseten ser jinê tê avakirin. Feqet li vî alî de mesen ev niha tesîrê dike û rastî jî heke guhartinek hebe belkî heke guhartineke siyasî hebe belkî li aliyê parleman jî de tişt bêne guharîn û yanî weke cînosayt bê qebûlkirin. Mesen ev tişt ev hedefa kişiyên me ye. Belê. Belê em bêjin piştî ev îbade komkujiya serê miletê Êzidî de hatî. Em bijîn îro hilbijartin ji Şingaliya re, ji Êzidiya re çi qas girîng e? Em bêjin xaseten ji Êzidiya re yanî Şingalî giştî teb'en rûbirûyî cînosayd bûn. Em bêjin gelekî girîng e ji ber heta niha xedematê Şingal nîn. Em vê yekê em hemû dibînin û dizanin. Ê xelkê me venegeriyaye. Yanî heta niha meseln em nû aman baş e temamen lê heke îrada Şingal neyê qebûlkirin ev tişt hemû tesîreke mezin li ser Şingal tê kirin. Niha em bêjin heke aliyê siyasî de guhartin çêbibin, guhartinê baş neyê ku wek carê din heke aliyê siyasî de guhartin çêbibin ev tişt bêne guharî xelkê me karib vegeriye ser axa xwe. Binya tehtî ava bibe, îdara Şingal baş yanî ew bibe. Vî alî de em bêjin çima nayê yanî çima vê tiştî dikin ji ber navê îstiqrara Şingal çêbê, navê xelkê me vegeriyê. Gelek alî siyasî pişt vê kê de heyne. Ji ber vê yekê em niha vî tiştî yanî ser vî esasî em dixwazin heke ev întîxabat Guhartinên mezin çêbikûn, em dengê xwe her digehînin xelkê xwe xaseten xelkê kampa dengê xwe baş bi kar bînin ji ber yanî ev qiraratên mesîrê mesîrê Şingal in em bêjin heka dîsa dengê xwe bidin nefsil eşxas ew nefsil eşxas ka me li vê derê yek jî nedîtiye yanî em bêjin ev tişt bi zehmet e yanî Şingal re xaseten guhartinê siyasî dîtiriş ê tê yanî wek şeklî. Belê. Xelkê me yê kempa bi dîtina te çiqasî karîn azad dengê xwe bi kar bînin bê tasîra aliyekî desthilatdar ser hev? Rastî em hemû dizanin niha siyaseteke çawa ser Êzidiya tê meşandin. Mesela heta ku însanên me niha nikarin derbasî Şingal bin heta yanî sekinandîne ji ber heta piştî întîxaba Em li vî alî de karin bibînin çendî tesîreke mezin ê dike. Ji ber mesen yanî heke însan wê derê bimînin zextek her heye mecbûr yanî dengê xwe heke bidin bidin hineka û hinek karî însana jî disekinînin heta ku piştî dengdanê yanî cin île dengê xwe bî île bi kar nayê meşandin. Em bêjin ev tişt tesîrê dike û rastê jî ne heriyeta tam li destê ferd de ye. Her ferdekî yanî lazim e heriyeta wî ya Yanî hemû hurriyeta wî heva bi vê dengê xwe bide kê lê niha ev tişt nîne jî li hinek ciya. Lê em karin bêjin yanî tirsek jê re nabe xelkê me jî rastî êzidî yanî êdî fêm kirîne êdî zanin ku kî ji wan re ew karê yanî guhartinê çêke kî nefs tişt dubare dike her sal. Em dijin xelkê me yê Êzidî bila li vê nuqteyê şiyar bin xastan xelkê me yê kempa bila dengê xwe baş kar bînin ji Êzidiyan. Belê. Şingal jî em bêjin gelek hêzên leşkerî Şingal de hene. Yanî demek dirêj e ne tenê dema hilbijartina re jî taybet niha zêde kirîne. Dîtina te ev jî bandorê ser dengê xelkê Şingal nake. Rastî mezin em bêjin heke yanî hêza Şingal a eskerî ji Şingaliya ve ji Êzidiya ve jî re ji hêzên cida cida bên û dîsanê de li mewqifekî û meşhedekî weke sey heşt 2014 de bihêlin çêtir bû. Ji ber vê yekê heke Êzidî xwe bi xwe xwe bi rê ve bibin, îrada wan destê wan de bê, eskerî jî aliyê eskerî jî de destê wan de bê, ew xwe biparizin û ew xwe bi rê ve bibin. Em bêjin li vî alî de tesîr gelekê heye û vî alî de gelek baş e ji Êzidiyan re. Ji ber yanî yek dest ji mala xwe bernade û mala xwe li destê dijmin de nahêlê heke karibê xwe bi rê ve bibe. Li vî alî de heke ji zarokên Êzidiya hêzên eskerî tenê Êzidiya bi rê ve bibin çêtir e ji heke mesen em bêjin çend çend alî bên û her yekê bêje ez ê bi rê ve bibim û ez ê bi rê ve bibim yek îro yekî bi rê ve nebe çêtir e her yek karê xwe bi rê ve bibe û xaseten aliyê mesen bêjin ehzabê cida cida de. Yanî niha Êzidî karin îrada xwe ava kirîne, rêveberiya xwe ser ava kirîne, YBŞ'ê, YCŞ'ê, Asayîş ava kirîne. Em bêjin ev jî hemû zarokê Êzidiyan ne yek ti hêzê cida nîne. Ê Êzidî xwe xwe mezin niha şerek çêbibe. Dest Şingalê bernadin. Yanî carê dî em zanin kê kê Şingal hêla û kê yanî dîfaa kir. Ji ber vê ke bêjin li vê nuqtê de yanî êzidî hişyar bin, êzidî yanî em bêjin ev tişt tesîr dike bi rastî heke ev tişt hatibe hilkirin, ev melefê Şingal hatibe hilkirin û Şingal rêveberiya wê xweser hatibe qebûlkirin, ji ber rêveberiya xweser ji xelkê êzidiya em bêjin heke hatibe qebûlkirin yanî gelekê ev tişt wê guhartinên mezin çêkiribe û îşele wê di vê sala întîxabê de gelek guhartin çêkir. Belê. Belê te xwe te behs kir heke em bêjin îro miletê êzidî em bêjin rêveberiya xwe xweser heye hem YBŞ YJŞ Asayîş Êzîdxanê Yanî di gelek waran de bêjin xwe ava kiriye. Taybet derbarî hilbijartina de tifaqeka çawa divê çê bike? Yanî miletê Êzidî bi tifaqeka çawa, bîranekî çawa salên tên, hilbijartinên tên biçin hilbijartinan? Yanî em bêjin niha em terkîza xwe hemûyê bavjin ser van hilbijartinê niha. Em bêjin niha em guhartinê çê bikin ji heta saleke dî çêtir e. Yanî ev vî alî de em gelek şiyar bin. Bi rastî heke dengê me hemû baş hate karanîn ji Şingal re tiştekî dijî Şingal neyê ew kirin yan jî yekî yekî ji derveyî Şingal neyê Şingal bi rê ve ne yekî ke nû ne li nav Şingal de jiyan bike neyê Şingal temsîl neke em bêjin vî alî de baştir e. Ev tişt tesîra xwe dike li ser xelkê me yê Şingalê, ser Êzidiya giştî tesîrê dike. Em bêjin vê alî de mesela niha guhartinê çê bikin baştir e jî. Belê. Belê herî dawî jî gotineke te ji xelkê me re hebe taybet îro çin dengê xwe bi kar tînin kerem ke. Yanî gotina me ji xelkê me re çi ye mesela dengê xwe îro yê ke tu yanî ne yekî rast bê Nekî mewtûq bê yanî dengê xwe firotin jî heye ev ev jî nav milet de rastî heye lê borîn be. Em bêjin dengê xwe firotin îro tu dengê xwe bifiroşî sibe wê te li perlemana de firoşin. Em vê vê yekê bêjin yanî bila hişyar bin bila dengê xwe bidin xwe bila neçin yanî wî tiştê dubare kirî çend sal e bila îsal jî neyê dubare kirin em bêjin bila Hişyar bûn vî alî de û em bangê li xelkê me çarpa jî dikin û dengê xwe baş bi kar bînin. Belê. Belê gelek spas heke em vana bibînin. Sebrî derbarê hilbijartina de gelek spas ji bo nirxandinê te. Belê guhdar û bînerên hêja bi vî awayî em gihiştin dawiya bernameyê Siba Êzidxanê him bi mêvan û mijarên cida cida em li we re bûn. Hêviya me awa we sibeheke xweş demeke xweş derbas kirîbê. Heta rojeka dê û sibeheka dî bimînin nav xweşiya de tatîlê. Nezan Kurdan berê gotiye Bibîn pirsa pêşiye Sê tişt hene bi dilêş Mirîşk û meş û derwêş Rast e dilê min teşî Lê nabim dîkê pêşî Kurdên serê şikêna Nakevin şûna.